Partiya El Weten El Sûrî têkildarî rewşa Sûrî li Hesekê panelek li dar xist. Di panelê de gotûbêjên berfireh li ser rewşa heyî ya Sûrî, dan û stendinên li gel hikûmeta veguhêz a Sûrî, rola Qesedê di siberoja Sûriyê de her wa destwerdanên herêmî li ser Sûriyê hatin gotûbêjkirin, her wa di panelê de daxwaz hat kirin ew Sûriyeyeke demokratîk û nenavendî dixwazin. Panel bi amadebûna gelek kesan bi sernavê Analîzek li ser pêşketinên dawî yên siyasî li Sûrî û bandorên herêmî û navneteweyî pêk hat. Hevserokê MSD'ê Mehmûd El Mislit diyar kir, Sûriye di serdemeke pir dijwar re derbas dibe, lê derbaskirina wê rewşê bi yekîtiya hişmendiya civakî pêkan e. Her wiha da zanîn, ew naxwazin ji ronahiyê ber bi tarîtiyê ve biçin, lê ew Sûriyeyeke dadmend û demokratîk û nenavendî dixwazin. Endamê Desteya Serokatiyê û Hevserokê Ofîsa Têkiliyên MSD'ê Hesen Mihemed Elî jî analîzeke dîrokî ya li ser pêvajoya siyasî ya li Rojhilata Navîn pêşkêş kir. Mihemed Elî diyar kir Rêveberiya Xweser hewl dide lewaziyên heyî derbas bike û da zanîn ji bo vê jî danûstendinan bi hikûmeta veguhêz a Sûriyê re dike û peymana dehê Adarê pêk anî. Her wiha bal kişand li ser girîngiya hebûna nûnerên Bakur û Rojhilatê Sûriyê li Şamê. Tiştê di Sûrî de çêdibin û nexasim piştî çûna Ehmed Şer'e cem Trump. Ev wê gelekî rola xwe bilîze di hundirê Sûrî de, di têkiliya Mesede û hikûmeta veguhêz de. Ji ber vê yekê em dibînin ino sibe çi danûstandin çêbibe divê wek Mesede tê de amade be heta karibe rola xwe di pêşeroja Sûriyê de bilîze. Wê Mesede roleka xwe yî baş bilîze, dibê partiyê me, fealiyetê me, eşîrê me, êlê me giş pişta Mesede bigirin ji bo em karibin vê merhela veguhêz xelas bikin, em karibin pêşerojeke baş ji xelkê Sûrî bi tevayî re bikin û wek dan wek jî îtîrafeke destûrî bi Kurdê bi Kurda bikin di hundirê destûra Sûrî a pêşerojê de em karibin bigên mafê xwe û bibe Sûrî welatekî her reng tê de hazir ne wek ê anha di ragihandina destûrî tenê de bi rengekî tenê ye em dixwazin bibe Kurd tê de pêkhatiyê dî tê de gişî cihê xwe bigirin û di destûra Sûrî a pêşerojê de bi cî bin. Em li Bakur Rojhilatî Sûrî em tekoşîn dikin û em em heya ji me tê gi em mafê xwe bistînin di destûrê Sûrî ê nû. Li ino destûr hemû mafê kesayet tê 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 di xuyakirin. Ji ber wilo ev guhertinê çê dibin hemû kes xasta dewletê wek Amerîka, Brîtanya dewlet nî la merkezî ne û sîstema a berê a merkezî qet ji bo Sûrî îro çê nabe. Ji ber wilo sîstema la merkezî ye û merkezî ye siyasî ye bi wê hîna çêtir bi her kes karibe rolê xwe û mafê xwe tê bistîne. Ji ber wilo.